گۆدار و شوپینەرن رادیۆ ڕێباز FM هەردەریدەم باش هادەم ژمێریەکە بەدەما قامشت و هەولێرێ ئەز علی عومەرم ئازی گەرەک و ژنوچیان ژوەرە پێشکەش بکەم لێدە دەستپێکێدا فەرمە و گرنگترین سەرنوچە. سەرۆک مەسعود بارزانی ببوونەیە ساڵڤەگەرە چاران یا کۆمکوژیە شەنگالێ تەکەس کرد و کوردین ئیزیدی بەشەکە توجاران ji civaka Kurdî parça nabe û dê her bimînin cihê serbilindayiyê li Bakurdan. Cotkarekî Kurd li bajarê Serêkaniyê bi guleyeke cindirmeyên Tirkiye birîndar bû zarokek jî li ser rêya navbera Serêkaniyê û Dirbêsiyê di bûyereke hatûçûnê de jiyana xweş dest da. Li bajarê Qamiş li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûnek di navbera çekdarin rejimê û xelkên taxa Tayyî derûda. Rêxistina Human Rights Watch belav kir ku çekdarên YPG zarokan tevî leşkeriyê dikin tevî ku çekdarên PD beryanha peyman dana ku vê kiryarê rawestînin. Tem baş. Serok Mes'ud Barzanî tekez kir ku Kurdên Êzîdî beşeke tucaran ji civaka Kurdî parça nabe û dê her bimînin cihê serbilindayiyê li Bakurdan. Serok Mes'ud Barzanî bibûneya salvegera çaran ya komkujiya Şengalê ku li ser destê rêxistina Daişa terorîst hatine kirin di encamê de bi hezaran Kurdên Êzîdî bûne qurbanî û birîndar bûn li ser û pela xwe ya taybet Facebook tekez kir ku Êzîdî beşeke tucaran ji civaka Kurdî parça nabe û dê her bimînin cihê serbilindayê li Bakurdan. Rêxistina Human Rights Watch ya ku çavdêriyê mafê mirovan dike doh belav kir ku çekdarên YPG zarokan tevlî leşkeriyê dike û di nav wan zaroka de keç jî hene û bêhteriya wan keçan beşdariyê di şer de dikin tevî ku çekdarên PD beryanha peyman dane ku van kiryaran rawestînin. Rêxistina Human Rights Watch ya ku çavdêriya mafê mirovan dike îro belav kir ku çekdarên YPG zarokan leşker dikin û di nav wan de zarokên kîç hene ku bêhteriya wan kîçan di şer de beşdariyê dikin tevî ku çekdarên PD beriya niha peyman dane ku kiryarê wiha rawestînin. Heman rêxistinê di raporteke xwe de serbar kir ku netewên yekgirtî têbînî kirine ku ew diyar de bêhtir bûye û pêrbûnek dê bikaranîna zarokan û leşkerkirina wan ji aliyê YPG durust bûye bi rêjeyek mezintir ji salên bûrî. Rêxistina Human Rights Watch daxwaz ji çekdarên YPG yên bi ser PD vekir ku leşkerkirina zarokan rawestînin ku hin ji wan zarokan zarokên malbatên derbeder yên li kampên dibin kontrola PD de dimînin. Human Rights Watch got jî ku yaseya navdewletî leşkerkirina zarokan ji aliyê grûpên çekdar yên nefermî qedexe kiriye û her wiha leşkerkirina zarokên jêr 15 salî bi tawanek cengî dibîne. Rêvebera beşê rewşên ewarte ya heman rêxistinê ji aliyê xwe de got ku hîn çekdarên YPG tevî soz û peymanên xwe leşkerkirina zarokan ranewestandiye û serbar kir ku ew yek bêhtir dibe dema ku ew zarokên malbatê hejar bin û bêzanîna malbatên xwe tevlî YPG dibin û YPG cihê wan li malbatê wan vedişêre. Li bajarê Qamiş li wê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûnek di navbera çekdarên rejimê de û xelkên taxa Tayyî da. Jê derna xwecehî belavkirin ku li ser rêbenda gera taxa Tayyî ya li bajarê Qamişlo şer û pevçûnek di navbera çekdarên foja pêncî û çaran ya rejimê û xelkên taxa Tayyî doherû da piştî ku çekdarên wê rêbendê sê ciwan ji heman taxê girtin bê ku tu zanyarî din li ser vê bûyerê werine belavkirin. Di encama bûyereke hatûçûnê li ser rêya di navbera Serêkaniyê û Dirbêsiyê de zarokekî jiyana xweş dest daye. Hin çalekvanên Kurd doh belav kirin ku encama bûyereke hatûçûnê de li nêzîkî gundê Tilsexer li ser rêya di navbera her du bajarokên Serêkaniyê û Dirbêsiyê de zarokek bi navê Gandî Slêman jiyana xweş dest da û bavê wî jî bi giranî birîndar bûye û ji bo nexweşxaneya El-Nûr li bajarê Qamişlo hatiye veguhestin. Heman jêderan danexuyanî ku Gandî li gel bavê xwe di otomobîla xwe de bûn dema ku di rê de rastî matorekî hatin di encamê de otomobîla wan qulupî û Gandî bû qurbanî û bavê wî jî û her wiha ajokarê matorê birîndar bûn. Rêxistina lêborîna navdewletî raportek derbarê rewşa Efrînê û welatên derbeder belav kir di raportê de ragihand ku Tirkiye û grûpên çekdar û rejima Sûriyê her wiha çekdarên YPG bin pêkirin derheqê welatiyên Efrînê kirine.
رخصتنا لیبرونا نافدولتی راپورتک درباره بنپیکرنین کو گروپین چکدار و ارتشا ترکیه لعفرینه و رژیم سوریه و چکدار نیپک لدفرین دربدری دا دکن بلاف کر. در راپورتا رخصتنا لیبرونا نافدولتی یا کوروژا پنجشنبه 2 ماه 8 هاتیه بلاف کرن کوجدما ترکیه باجار عفرین کنترل کریه گروپین چکدار یین لعفرین دمینن د بنپیکرنین خدا در حق ولاتین کرد جکشتن و بنچافکرن و تالانکرنا مال و ملکن ولاتیان لطواهی حرمه برداومن. و سربار کرد که ارمانجا سرکا جوان بنپیکرنان روخاندنا جیرخانین باجیره و گوهارتنا دموغرافیا ویه و شوتاندنا دارستانان گهشتی آسه توانین جنگی. رخصتنا لیبرونا نافدولتی هروها در راپورتا خدا دبیجه هزین ترکیه رید دده وان گروپین چکدار که بنپیکرنین ماترسیدار لدجی سیویلین عفینی پیک بینن. داخوانیه رخصتنی هات پشتی وکولین نوی درباره روشا باجیر جدما کنترول کرنا ترکیه جهری میره. همان رخصتنی در راپورتا خود اشکرا کرد که گروپین چکدار یین که ترکیه پشتوانی وان دکه بنپیکرنین هووانا در حق ولاتین کرده کرنه. مینا حلمتین گرتن یین برفره و بنچاف کرن و کشتن و اشکنجه کرن. هروها دست سر کرنا مال و ملکن و زوین ولاتیان. سرباری تالان کرنا مال و ملکان جبلی و دست سر کرنا دبستان عفینی که یک بویا صدمه دورکتن به هزاران زاروکان جخوندنین خواه. جالی خواه لین معلوف ریوبرا و کلینان دو پروگرام روجهلاتا ناوین ده در رخصتنا لیبرونا نافدولتی ده راگهاند. کویریشا ترکیه لسر عفینی و کنترل کرنا و بو صدمه تکشون روشا عفینی. و سربار کرد که نها ترکیه هزا داگیر کره لعفرینه جبر ویه که او برپرسه دبر پارستانا سویلان و پیکانین آرامیه ده. لیتانها ترکیه ببرپرسیاراتی خواه وکو پیویست برانبری ویه که رانه بویه. و پیویسته ولات ترکیه جه ارک خواه نروه. معلوف هروها گوت که پیویسته دزوترین دم ده ترکیه دستیوردان بکه جبو راوستاندن وان بین پیکرنان و توانکاران سزا بکه. و پیکانین سوزه با آلیکاری خلک عفرینه درباره وگارا جیان وان یا نورمال. در راپورتا رخصتنی ده لسر زار جدر و هفدترین خواه هاتیه که هر یک جفرقایا 55 الجبهه الشاميه فيلق الشام سلطان مراد احرار الشرقيه بالبيكرن تون در حق ولاتيان ده کرنه و ببهانه جدا جدا وک اندامتیا پیده بشوی که نروا و بیسر بر ولاتیان بنجاف دکن و مبز جه خواستنا پرایانه برانبار سربز بردان اوان آنکو خواستنا فدیا و 86 روش گرتن و بنجاف کرن و رواندن هاتنه بلگه کرن لگور بلگه کرنا رخصتنی کو بدهان مالین ولاتیان هاتنه دست سر کرن و لشون اوان در بدرن عرب تیده بجه بونه یان بونه بارگه جگروپان ره درباره بنپیکرنین رژیم اسد و چکدارین یپگه لناوا کامپان ده رخصتنی دازانین که ولاتین جبر شر راویا بون و نهال کامپان لدورین حلب دجین که هجمار اوان 140,000 کسه تو آلیکاری و خدمتگزاری جوان را ناین پیشکش کرن نخاسم گهدان تندرستی و ریج نخوشان را نای فکرن داکو بری خو بدن حلبه هروها چکدارین سر به رژیمی و ناهلن در بدرین عفرین جدورین گندین حلبه در کفن و بری خو بدن باجارن دن که هجمارک جوان نچار دبن پرین زیده بدن داکو بقاجاقی در باسی حلبه ببن درباره چکدارین یپگی رخصتنا لیبورین نافدولتی گوت که او چکدار به مبس ریل پیشی خلک عفرین دگرن داکو ونگرن مال و وارین خواه و تاوی ویکه بصدان درین چیایی را خوگهاندن عفرینه رخصتنی لسر زار جنک عفرینی دبیجه که چکدارین یپگی نهشتن او دریا فرمیرا وگره عفرینه لو ما نچار بو او امتا خواه یا 6 سالی 5 دمجمیران بمشن داکو خواه بگینن عفرینه رخصتنا لیبورین نافدولتی هروها داد یار کرن که بتنی نخوشخانه و دو نورینگه لدورا که به شه بایتین اسکرن هیا و تو پسپرین پزشکی دوان درانده توننه. دداویا راپورتا رخصتنی ده لین معلوف دبیجه که رژیم سوریه و چکدارین یپکه ایش و آزارین خلکی دو دورپیچکرنا در بدران ده دورین در دور حلب ده و دناوا کامپان ده زیده تر دکن و دوی ریج خلکی را وره وکرن دا که بری خو بدن جهن که او دخوازن. نخاسم نخوش و بریندارن. معلوف هروها بانگ لرژیم سوریه و چکدارین یپکه کر که ریز لمافی ولاتیان ده بگرن و ریج خلکی را وکن دا که وکرن مال و وارین خواه. هروها نخوشین که پیوستی وان بچاراسری هیا ریج درخستنا وان را وره داین. هر لسریکانیه جوتکارکی کرد لباجار سریکانیه به گله که جندرمین ترکیه بریندار بو. لگوری زانیارین رباز جوان بناو ابراهیم حسن یه تمن 23 سالی دماکو کار خواه دکر لنزیکی سینور ترکیه بو. آرمانجا گله که جندرمین ترکیه. ده انجام دا ابراهیم هاتا و گوستنج بو نخوشخانه باجار و نهار روشاوی آرامه. ولاتیان کردستان سوریه لگوندن سینوری به ترکیه را هر دم راستی بویرن به وی آوایتین کو به دهان جوتکارن کرد بو نقربانی بریندار بونه. پارتیا PYD یا کو خوکریه د صلات لکردستان سوریه سلوگانن مافنجنه لکردستان سوریه بو برجواندین تایبت به پارتیا خو بکارتینه
گود انجامان ده کچو کرن جیر 18 سالی دبن قربانیا وی سیاسته هرگولین بهتر دوی راپورتی ده ji destpêka kontrolkirina bajarên Kurdistana Sûriyê ji aliyê PYD ve roj bi roj PYD biryaran li gorî felsefe û siyaseta xwe derdixîne. Goyek ji wan biryaran qedexekirina hevjîniyê li ger bêhtir ji jinekê herwiha hevjîniya keçên kêm 18 salî qedexekirin. Eger ermanca PYD ji van biryaran wek heviya navbera jin û zilam de be, ev tiştekî baş e. Lê tiştê got diyar dibe ku ev biryar ji ber bercewendiyên taybet yên PYD ne. Gu ermanca wan nîçîra keçên kêm 18 salî ji bo leşkeriya xwe ya neçarî. Di dema goreveberiya PYD hevjîniya keçên kêm 18 salî qedexe dike, lê di heman demê de heman keçên di heman temenî de bi neçarî leşker dikin di nava çekdarên bi navê YPJ. Bi sedan ji kur û keçên Kurdistana Sûriyê yên kêm 18 salî hatine leşkerkirin û tevî daxwazên malbatên wan yên berdewam ji bo serbestberdana wan lê hewlên wan bêsûd bûn. Gu hejmareke mezin ji wan zarokan bûn qurbanî di şerê Daişê de yan jî li bajar û bajarokên Erebî. Beriya niha jî rêxistina Human Rights Watch ya goçavderiya mafê mirovan dike li cîhanê belav kir, goçekdarên YPG zarokan leşker dike û di nav wan zarokan de kiç jî hene û bêhtiriya wan kiçan di şer de beşdariyê dikin. Tevî goçekdarên PYD beriya niha peyman dane got kiryarên bi vî awayî rawestînin. Rêxistina Human Rights Watch daxwaz çekdarên YPG yên bi ser PYD vekir, got leşkerkirina zarokan rawestînin, got hin ji wan zarokan zarokên malbatên derbeder yên li kampên dibin kontrola PYD de dimînin jî. Human Rights Watch got jî ku yasaya navdewletî leşkerkirina zarokan ji aliyê grûpên çekdar yên nefermî qedexe kiriye. Herwiha leşkerkirina zarokên jêr 15 salî bi tawaneke cengî dibîne. Rêveberiya beşê rewşên awarteya heman rêxistinê got ku hîn çekdarên YPG tevî soz û peymanên xwe leşkerkirina zarokan ranewestandiye û serbar kir ku ew yek bêhtir dibe dema ku ew zarokên malbatên hejar bin û bêzanîna malbatên xwe tev li YPG dibin û YPG cihê wan li malbatên wan vedişêre. موسکو dibêje ku welatên Ewropayê amadekariyên xwe ji hevkariyê re ji bo vegera penaberên Sûrî dikin. Wezareta Derveya Rûsya ragihand ku hejmarek ji welatên Ewropî amadekariyên xwe ji bo rawêjiyê bi Moskowê re derbarê vegera penaberên Sûrî li ser cîwarên wan dike. Serbar kir ku ji aliyê xwe ve Şam jî xwe amade dike ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkên lidar ji bo esankirina vegera penaberan. Herwiha Wezareta Derveya Rûsî got ku netewên yekgirtî jî pêşbînî dike ku di mehên bê de bêtirî 190,000 penaber vegerin ser cîwarên xwe. Malpereka İsraîlî ragihand ku tenha milîsên Îranê ji sînorên İsraîlê ve nehatine dûrxistin û balkişan ser hebûna hêzên şîşanî di nava artêşa Rûsî de li nîzîkî sînorê İsraîlê. Bêtir pêzanîn divê raportî de. Malpera dîpkaya İsraîlî ragihandî ku milîsên Îranî xwe ji sînorê İsraîlê venekşandine û behsa hebûna hêzên şîşanî di nava artêşa Rûsyê de ya ku wê li ser sînorê Colanê were belav kirin. Malperê diyar kir ku hêzên şîşanî bi cilûbergên Rûsî leşkerî li ser sînorê Colan hatine belav kirin û me tirsî heye ku ev hêz li dijî İsraîlê yan jî li dijî bercewendiyên wê werin bikaranîn. Malperê herwiha İsraîl agadar kir ku baweriyê nede Rûsya û gotinên berpirsên wê golgorî Malperê gotaniha çekdarên Îranî nehatine vekşandin ji sînorê İsraîlê û te kes kir ku divê Tel Ebîb agadar be ji van agahiyên nepiştrast ji aliyê berpirsên Rûsî ve. Beriya niha berpirsên Rûsî ragihandibûn ku çekdarên Îranî xwe ji sînorê İsraîlê vekşînin û bi tenê artêşa rejîma Sûriyê wê li ser sînorê Sûriyê bi İsraîl re bimîne. Herwiha Ajansa TASS ya Rûsî jî belav kirbû goçekdarên Îranî û milîsên bi ser ve ji sînorê Colanê vekişiyan lê dibe goşêwermendên Îranî di nava artêşa Sûriyê de li nêzîkî sînorê İsraîlê bimînin û te kes kir ku niha tûçekên giran û yekîneyên şeriyên Îranî ku gefê li ser İsraîlê bikin li ser xaka sînor nemane. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Bergiriya İsraîl Avigdor Lieberman ragihand ku rewş vedgere ku beriya şerê navxweyî li Sûriyê wate niha yek alî heye ku
کۆتودکاری گەلبا ئاخەوە و بەرپرسێک بتەنێ هەیە و دەسەڵاتێک ناوەندی هەیە. دەربارەی هەبوونە ئیرانی لە سووریە بگشتی و لەسەر سینۆری ئیسرائیلە بە تایبەتی لێبەرمان ئەشکەرە کرد گو ئەو توتەڤ لە هەڤیان ناخوازن لێ ئەو دەزانن چاوە و کەنگی بەرسڤا ڕوبڕووبووان بدن. پشتی گۆچەکدارên rejîma Sûriyê her du parêzgehên derha û qûnetra li başûrê Sûriyê kontrol kirin, İsraîl matirsiya xwe ji hebûna çekdarên Îranî û milîsên bi ser ve li ser sînorê xwe diyar kir û daxwaz ji Rûsya û rejîma Sûriyê kir goçekdarên Îranî ji sînorê wê dûr bixin. نوچەی me berbidawî hatin berî got em bidawî bikin em ê sernûçeyan bêne bîra. Serok Mesûd Barzanî bi bûneya salvegera çaran ya komkujiya Şangalê tekez kir ku Kurdên Êzîdî beşeke tu caran ji civaka Kurdî parça naba û dê her bimînin cihê serbilindayiyê li ba Kurdan. Li bajarê Qamiş li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûnek di navbera çekdarên rejimê û xelkên taxa Teyderû da. Cotkarekî Kurd li bajarê Serêkaniyê bi guleyeke cindirmeyên Tirkiye birîndar bû. Zarokek jî li ser riya navbera Serêkaniyê û dirbêsiyê de di bûyereke hatû çûnê de jiyana xwe ji dest da. Rêxistina Human Rights Watch belavkir ku çekdarên YPG zarokan tevlî leşkeriyê dikin tevî ku çekdarên PD beriyan ha peyman dane ku vê kiryarê rawestînin. Rêxistina lîbûrûna navdewletî ragihand ku Tirkiye û grûpên çekdar û rejîma Sûriye her wiha çekdarên YPG bên pêkirin derheqê welatiyên Efrînê kirine. Mosko dibêje ku welatên Ewropayê amadekariyên xwe ji hevkariyê re ji bo vegera penaberên Sûriyê dikin. Herşad û bextewar bin.